Navê Xwedayê mezin û dilovan ev heya 18 sala li ser ew meclisena Qamişlo hatî kirin. Her wiha rejîma Sûrî ew rejîma Be'es ewa dîktator ewa dijî miletê Kurd her wiha zêdeyî 40 şehîd hate 40 kes hatin şehîdkirin ji xelkê Kurdistana Sûriyê. Îro me wacibe li ser nava rêxistina Duhok Paydê em îro va şem'ê heqîqê xwendî ji ber bîreweriya we ji ber ruhê we yê şa ê can ê kirê qurbanî welatê xwe ji ber ev kes ne xizmet û xebat û kar û kurdayetî kirin ev kes ne rast e î Bûyerekî bûyerekî bi navê fotbolê hat kirin neqeba Ferîqa Motor û Ferîqa Cîhad e. Lê belê ne ew kî mebestê wî sereke ji wê meztir bî piştî rûxandina rejîma dîktator ya bêgobor ya Sedam Husên û ji nav çûyî Be'siyên Sûrî jî dîtin hawbeşin Be'siyên Iraqî re ê dîktator re ewa berê xwe dan Qamişlo bi navê lehîstina fotbolê lê belê ew kesê were fotbola navê kevira û dara xwe re bînî û berê xwe bidin holê fotbolê. Eva kesa hatin û ew şiaratê xirab ew dijî rumûzê Kurda, dijî Cenabê Serok Mesûd, dijî Kurdayetiyê ewa ew tiştê welê gotin û şerê miletê Kurd kirin. Miletê Kurd jî rastî miletekî xoragir e, miletekî qebûl nake kes baza rêbaza wa bike, kes basa rumûzê wa bike. Wextê behsa rumûzê Kurda kirin, miletê Kurd jî wekû kesên ku di hola Qamişlo de hazir bîn, wekû ferîqa ferîqa cîhad navkirî bî, ferîqekî herî xurt, ferîqekî kesên Kurd bî, kesên kes nidîjîn lê va dihevî lê belê ewa jî qebûl nekirin, wextê qebûl nekirin rastî eva êrişî Kurda kirin û rejîma Sûrî jî ecîzî emnî jî hemî alîkar bî wa re dijî miletê Kurd û ewa hiştin û wa miletê Kurd were reşandin. Di wê 11 Adarê de û ta 12 Adarê zêdeyî 40 xortê me şehîd ketin. Yani miletê Kurd seranserî Kurdistana Sûrî rabûn ser xwe û ew hacizê tirsê û ew hacizê ew ê rakirin û dijî wê sitemkariya li ser heqê Kurda hatî kirin. Em wekû miletekî ji destpêka jiyanê heta wekî niha em miletekî aştîxwaz in. Em ti cara ne dijî kesê ne. Em her me teleba mafê miletê xwe kiriye, me teleba daxwazê miletê xwe kiriye ka miletê me çi dixwaze. Em jî wekû miletê dinyayê bigihên mafê xwe lê belê dijminên Kurda hema her xwestiye pêl miletê Kurd bikin, tehdayê Kurda bikin.